اش سرجم 30,000 خانین زدگاویل پارێزگاها دووکێ نێزیکی 25,000 کەسان مامەلەیەن تاپۆکردنê pirê vebirîne. Eldîfiya jimare 7 ya hemwarkirî sala 2021 pêtiviya hemû xaniyên zêdegavî hatîne avakirin, mameleyên tapûkirnê pêşkêşî bajirvaniyên xwe bikin. Ev maweyel nehî 2022 bi 2 mayîk hat. Lê tanha jî nêzîkî 5,000 xêzanan mameleyên xwe pirê ve nebirîne û çarenivîsê xaniyên wan diyar nîne. بلا نوطو شاشي اف خونيتني اوفوكي حتى حتى نوطو شاشي ثاني اوفوكيرين انا مثلا اخر واحد مثلا از من نوطو من 2008 خوني اوفوكيري مشكله ما خدان عادي هاد بي شكوال ماكي على اساس اف دا سوي مسوي عادي في عادي مايا بس يقول لك بس حتى يلا غدا عندك وقت كده سراوي چندجي جلا خد جلا كنا طوبو كده بس هذا كان مثلا 6 مليون مثلا على فقيره هميج مثلا تنوجوا مثلا جلا مثلا يجي صات بين صار عندك حد بيروتام عندك شلون نخير نا والله نا طابو كرينا هاتن دارو دور نخير تكره ما ابرس كان تكره ودي امريكاكي خالي كره خدون اما ما شارع تكر خالي كره خدون اما شارع تكر خالي كره خدون وكيا استاد 20 مايو هاي يت ابو كربا ميتين اره والله ما هم یتین. پیودار راگهاندنا سروکاتیا باجروانیا دووکê jî dibêjit karê lîjnên me başî pirêvet çêt û biryaret mavê 3 salan da xaniyên zêdegaviyên ku mameleyên xwe pêşkêş kirîn bêhna tapûkirin. Ev biryareke rastî gerek berjewendiya xelkê me da bû me jî wekû bajêr karekî baş e çünkü ew devêrî zêdegaviyê em çîn piştîngê xizmeta gehînê çi wekî rêk çi park bin her tiştekî dîbîtin xelkekî gelek serdana me kiriye ji bo tapûkirina xaniyê xwe çünkü wekî înzan ku dîmahekî ji van nehî nehe dê ev mawe xilas bîtin me dû lijnê tilawekî tên ku li bajirvaniya rojhilat û rojava seredana ve xaniyetken eğer çare girî nebîtin bu tapûkirnê muamele pirê veçitin. Me agadî rekodî ji belavkir bu evet zigurt evet nayet xêzandar û xanî sernavê wan nayet tapûkirin ji be hindê diya ew jî seredana me bikin bo hindê ku da navê xwe sernavê xwe rakin dane ser navê kesekê dî ku yê xêzandar bît. Piştî serhildana sala 1991 xelkê hejar û kêmderamet eş neçarî xanî li ser erdê bajêrvaniya avakirin. Etniha ji da qonaxa êkêş tapûkirina wan xaniyan temam bûye, lê beşeka xudanxaniyên zêdegavî têbînî li ser mîkanîzm û bihayê tapûkirinê hene. Amed Dirîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.